Navê min Ronahî Gewda Beytî Şebab. Ez sala 1989 li Bê Şebabê ji dayik bûme. Navê dayika min Remziye, navê bavê min Îslam, navê min yê rast jî Ceylan Aşxan e. Hatina min ji bo YPJ'ê jî ji bo parastina hîn behtir em bijin wek proje serokatî deyne holê. Di wê projeyê xweyî derkevî, xweyî di keda serokatî û miletê gelê Kurd axa Kurdistanê xweyî derkevî û hemberê dijmin yê desthilatdar hêzeke xurt bidî nîşandan û biparêzî. Hêviya jiyanek ewle û bê hesab di hundirê çav û dilê te de hatibû afirandin, hêviya sedê salan bû, hêviya ku rastiya gelekî di hêza te de veşartî bû, Wekî jiyan, wekî mirov her kes nikare van taybetmendiya biafirîne û ji xwe re bike mînak. Demê ku navê ronahî tê ziman ango ji cihekî cuda tê bihîstin, tişta ku di mejî û dilê mirov de tê vekolan, rastiya wê ji hezkirin û famkirina jiyanê ye, ew dihêle ku mirov Ji jiyanê hez bike û di oxira wê de bibe canfedayê wê. Ez heval Ronahî sala 2018 de nas dikim. Niha berî her tiştî dema mirov heval Ronahî yani bi bîr bîne yan jî jiyana wê Bi çend gotinan yan bi çend hevokan nikare pênase bike. Ji ber ku rastiya heval Ronahî rastiyekî kûr û tijî bû. Bêguman ev di jiyana wê de di taybetmendiyê wê şoreşgertî de ev her tim dida der. Heval Ronahî yek ji kesên ku bi rastî jî di nava şoreşa Rojava de bû berhemekî mezin. Bêguman em di vê rastiyê de ji xwe hemî jî baldar in. Yê ku ji jiyanê hez dikir, yê ku jiyan xweşik dikir, yê ku mane herî zêde dida jiyanê di nava taybetmendiya heval Ronahî de her li pêş bûn. Hevaltiya heval Ronahî ev bi me da naskirin. Yek ji wan kesayetên ku bi rastî jiyan her tim ji bo navê jiyan bû. Di nava lêhûrbûna jiyanê de bi hemû cûreyê wê re jiyan dikir. Mesela ez karim vê destpêkê bêjim. Te hema te te rewşa wê pirs kiriba tu car nedigot ez nebaş im yan nedigot rewşa min nebaş e. Her çiqas ne jî nebaş jî ba her tim digot ez baş im. Ji ber ku ev dida diyarkirin ku di jiyanê de çiqas girêdayî ye. Bêguman ev di rastiya her hevalekî şehîd de em vê karin bêjin yanî mirovên dildar ê ku bi rastî bi jiyanê ve girêdaye ancax bibin fedayiyên vî welatê. Heval Ronahî jî yek ji kesayetên ku bi rastî jî bi jiyanê ve girêdayî bû. Ciyê ku ew lê baya li wir de duzenekî, bijin îndibatekî, hevaltî, germahî yanî te dizanî ku li wê derê hevalekî te jin heye yanî bi rastî dikare vê temsîlê vê birdoziyê bike yanî wê tekoşînê dide yanî û hevalên derdorê xwe re jî dixiste nav wê hewaya tekoşînê din. Di dan û sendina xwe de, di hevaltiya xwe de jî dihişt însanê qarşî wê de jî fêm bike bi xwe çi ye û çawa dikare têkoşînekê bi xwe jî bike yanî. Mesela ji bo jinekê dikarî bi çer îfade bike kî koletiya te çi ye ema tê çawa xwe ji wê koletiyê xilas bike, tê çawa xwe rizgar bike, çawa xwe azad bike. Zilamekî jî dikarî bide fêmkirin kî eger tu dixwazî rast hevaltiyekê bi jin re bike Gerek wê çaxê tu zihniyeta xwe biguhere. Ji bo wê meselen hanî hevaltiya wê bi jin re, bi bi zilam re, bi zarok re, bi biçûk re yanî bi mezin re ewekî xwe hebû yanî. Rastî hunerekî xwe hebû yanî. Heval Ronahî yanî bi rastî di sekna xwe de, di tekoşîna xwe de ew bû yanî yekem digot yekem li hemberî zihniyeta paşverûtî a ku jin diperçiqîne li hemberî wê gerem tekoşîn bikin. Mesela heval rojê heval Ronahî li şervanê nû de jî perwerde daye û li akademiya jî perwerde daye. Li hevalên derdorê xwe de tim perwerde dikir. Digot esas di perwerda xwe de, di uslûba xwe de ev bû yanî. Digot esas de gerekî em destpêkê xwe binasin û wê zihniyeta zilamtiya paşverû em binasin û em li hemberî wêna tekoşîn bikin, em wê vala derxin. Ger em li hemberî tekoşîn nekin wê ê pey me de jî werin heman zorayî bikişînin. Ji bo wê digot kesayeta xwe de, di şerê xwe yê hundirî de em gerekî wê zihniyetê vala derxin, ger me di kesayeta xwe de. Ger di şexsê xwe de ger me ew vala derxist, di fikra xwe de me ew vala derxist, wê çax em dikarin jiyana xwe de jî vala derbixin, em dikarin di şerê xwe de jî vala derbixin û êdî ew paşverûtî wek dibêje li bin guhê dîwara bikeve, êdî tune bibe yanî. Ji bo wê tekoşînekî wê hebû û pir jî xurt bû. Heval Ronahî wisa serê kaniyê nas kir. Beriya berxwedaniya rûmetê wisa naskirina me heval Ronahî re çêbû. Vê demê wextê întîşarê bû. Wisa di nasandinê me hebin heval re. Yanî rastî jî warê hevaltî de ji bona heval Ronahiyeke min hindek tişt dibînte ser ziman ez bawer nakim ser wê dinyê hindek peyvê ku bê îfade bikin bîne û bînte ser ziman vê pê bikare temam bike. Ez bawer nakim hebin bi ya da mû bikare ku pênasa bike rastî jî. Çunkî însanekî wisa bi xwedê sekin bû ku hindekî mijaran de mû çiqasê hindekî peyva mînte ser ziman pê ber vê kêm dimîne. Mû dikare taybetmendî heva rûnahiyê varê hevaltî de varê jiyanê de bînte ser ziman. Yanî çi qasê ku nava rêxistinê de mo hevdu nas neket, bajarê cuda, cihê cuda cuda ji bêta gel hevdu hevaltiyekî ku wisa germ têle ku em bi hev re jiyan bikin û mo dikare vê şexsê heval rûnahî de pênase bike. Çi qasê însanê ku nas jî nekiriba wisa germahiya rêhevaltiyê pêşwazîkirina heval rûnahî her tim bal dikêşa. Germahiya Ji hevaltiyê re mesele dida rûyê vê. Mo dikare wisa ji bona heval rûnehê pênase bike. Yanî jinekê aslında bi berxwedaniya xwe ji da diyarkirin ku rûnahiya pêşerojê ye. Derdorê Îmraliyê çember çêkirin. Çemberek ji agir ji bona ku ji Îmraliyê re tenê silavê xwe bişinin ji bi jiyana xwe bîle bê ku bifikirin feda kirin. Heta berxwedaniya rûmetê de taliyê axatina heval bi vê şêwazê bû. Tu got erê taliyê bi me re axit got heval havîn tu got em ê her ser em ê ser bikevin û bi vê vesilê serketina me jî em ê Vê komployê vala deyxin. Her çi qasî jî belkî dibe qederek heval jî şehîd bikevin ema tê dengê me heta Îmraliyê biçî tê silavê me bigehne Rêbertî. Tu got ji bo nav hê tenê ma be bîle pêwîst e em berxwedaniya rûmetê de heta taliyê berxwe bidin. Li axatina heval ya taliyê bi me re axit yanî bi wisa navê şerê de ne yê de bi vê coşê bi vê heyalê bi vê hîsiyatê Artix yanî bifikirim û çiqasê dikare ku vê hevalê bikare pênase biket. Giştî hevalê me de hindekî taybetmendiyê ku mo pênase biket varê hevaltî de pir zêde ne. Ema li belê milê heval rûnahî de hindekî tiştê ku mo pênase biket cudayê ku Paqijbûna dilê vê ye ku darûyê vê rastî ji têla ku mo heval bê ku mo nas bike mo jê hez bike. Hezkirinekî yanî wisa paqij beramberê vê wisa samîmî be dirûst be yanî çunkî ew bi xwe vê hîsiyatê didayê qarşî. Rêheval Ronahî ji wan kesayetên ku di nava agirê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de xwedî rastiyek bêdawî ye, ew jiyana ku Ji bona xwe pejirandibû, helbete ji bona welatê xwe jî derbas kiribû. Hevrê Ronahî xwedî taybetmendiyekê wiha bû, ji jiyanê re rêheval bû, ji xweza û zarokan re her tim xwedî erk û rol bû, bi hevalê xwe re bibû yek. Rastiya heyî her tim di nava lêhûrbûyên de zindî dikir. Eşqa welatekî azad û aram bike para gelê xwe ji bona wê tekoşîn dikir, ji gelê xêzan hez dikir, dirustiya xwe bi soza xwe re her tim dijiya. Ev dihişt ku jiyan her. her tim bi heva ronahî ve were girêdan. Yanî mirov karê vê bibêje yanî ne jiyan heva ronahî ji bîr kir ne jî ronahî jî xwe ji jiyanê qut kir. Ev jî îro di rastiya wê de dihêle ku mirov behsa taybetmendiyê wê yên baş bike. Ya dê mes ez karim bêjim hevaltiya heval ronahî. Heval ronahî ne tenê wekî ez bêjim tenê bi hevaltiya xwe ve girêdayî bû. Xwediyê hevalê xwe bû. Her tim heval ronahî vê ji me re got û em ê her tim jî li ser vê şopê her tim bêjin jî. Ronahî li ku derê ba hevaltî li wê derê bû. Ronahî li ku derê ba moralê hevaltî li wê derê hebû. Yanî kesên ku li cem heval ronahî kar kiriban ew kesana tu car jê aciz nedibûn, tu car jî gumanê wan jî jê çênedibûn. Çima ji ber ku heval ronahî di rastiya hevaltiya xwe de bi salên dirêj re êdî xwe gihandibû armancekî rast. Hevaltiya rast çi ye? Ya ku mirov di nava Hemû êşan de, hemî zehmetiyan de xwe dike xwedî hêz. Ev jî di heva ronahî de her tim hêz bû yanî. Mesela te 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 li kîjan kêliyê heva ronahî dîtiba illa yanî çend heval li dora heva ronahî hebin. Belkî niha tu herî ji kê pirs kê heva ronahî yekî çawa bû, her kes bi heva ronahî ve girêdayî bû. Ne tenê wekî kesayet wekî kesayetî. Taybetmendiyê heva ronahî dihişt ku kesê li derdora wê pê ve werin girêdan. Ev jî bi rastî jî ji bona me tiştekî gelek pîroz e ku mirovên wekî heva ronahî hiştin ku ev rastî carek din di nava taybetmendiyê xwe de zindî bibe. Ji ber ku dijmin vê ji me re dibêje. Dibe ya yekê ez dixwazim hevaltî qut bibe, yanî hevaltiya we qut bibe. Lê bi kesayetên wekî heva ronahî yê ku bi rastî jiyan carekî dî vegerandin mana jiyanê di şexsê xwe de ev şênber kir yanî. Mirov karê vê bêje yanî ji şexsên ku bi rastî jî dixwestin yanî jiyan careke dî were rastiya wê yê wekî heval ronahî bû. Heval ronahî hat alayê wekî rêveberî cihê xwe di alayê de girt. Wisa destpêkê mirov heval ronahî mezî dikir naskirineke me nîn bû. Wisa belkî demekî kin em bi hev re manî yanî. Wisa jiyana heval ronahî rastî heval ronahî pir hevalekî xweş bû. Mesela destpêka ku însan wê dibîne Rastî jî tê hezkirin yanî xwe dide hezkirin kî ino mirov jê hez bike. Wisa çawanê hevalên hey pir jê pir her timê di jiyan de moralî bû. Ino demê ku hevalekî moralê diket hevalên hey diçû gel wê hevalê ile ku yanî moralê bilind dikir û danî nav me danê. Demê ku didît ku hevalekî bê bê moral be Hevalên wê hez nedikirin. Hevalên wê hem moralî bû hem dixwest ku derdora wê her tim moralî be. So hevalekî pir ji pir ji hevalê genc hez dikir hevalên wê. Hevalê genc li kur didît diçû gel wan e. Yanî genca re genc bû jî mezin re jî mezin bû yanî. Di wisa demê hevalên wê komek hevalê genc dît dîrek diçû xwe dixist nava danê were henek dikir. Qet xwe cudê hevalan nedidît. Nedigot ez ez ne gencim neçim nav gencê de ne ev rûne ti carê xwe cudayê hevala nedidît. Wisa her timê moralî bû kenê wê moralê wê her her timê nav hevala de bû yanî. Ji bona heval li rûnehê rastî ji mo çi bêje kêm dimîne. Ne ku ji bona heval wisa ye bikin. Rastî jî jiyana xwe de wisa bû. Hîna jiyan dikin me jê re digot. Mesela taybetmendiyê pir xweş hebin. Xwezayê pir hez dikir. Taybet mesela gul çandinê, dar çandinê. Mesela demek serê kanê bû, rihmekî întîşarê bû. Rihmekî ne cihê van bi xwe bû ji dem kurt hatibû navê derê. Mesela xwezayê re miştoqol bûna vê, çîçek çandina vê, xwezayê re ewqas nêz de eleqedar bûne rastî jî dîrek bal dikêşa. Kenê vê wisa wisa kenekî wisa xweşik hebû kî wextê dikenê rastî jî hêvî te da derdorê xwe. Taybet min carekê me gul diçandin baxçeyê xestê ew jî hate pêşiya me wextê me gul girtine. Got pêwîst em bidin min jî got ça em gulan diçinin û min re nabêjin. Wî nizanin ez aşiqê gulan im, aşiqê xwezayê me. Wisa hat hem bi me re çand hem jî xwe re cuda birin çandin. Yanî taybetmendiyê pir xweş e bi rastî jî cihekî wekî Til Helef de dima. Mesela qetîna vê derê dima. Aslında vê derê de mo çi te dît? Çanda xwedavendan girtin pêwîst e mo şexsiyetê vekî heval Ronahî de pênase bike. Çunkî çandekî heval Ronahî ji bi wisa axê re girêdanbûna wê dida xuyakirin ku taybet axekî wekî Til Heleb de çanda xwedavendan dida nîşandan, dida xwedîkirin. Yanî kedekê wê wisa bi xwezayî re hebû. Yanî rastî jî şehadeta heval Ronahî bi her astî de ya da bi her warê de bandorbûnek çêkir. Heval Ronahî di jiyana xwe ya ku bi rastî jî her tim ev ji bîranînên şoreşê re hişt, ji zarokên şoreşê re ku sibe werin bibînin ku Ronahî kî ye, Çi kesayet bû ku ewqas însan pê ve hatin girêdan? Şoreşekî ewqas mezin ku di nav de cî girt wekî jinekî ji bona şoreşê gelek giranbuha ye. Bêguman ev di şoreşa me ya Rojava de jî bi kesayetên mîna Ronahî re gihişte miradê xwe. Mirov karê vê bêje yanî her mirovek xwedî taybetmendiyekî ku bala her kesî dikişîne. Mesela Herî zêde bala min ji çi ji heva Ronahî dikişand, moralê wê jiyanê, moralê wê ku di nava hevala de, moralê wê ku bi her kesî re heta heva Ronahî mirov karê bêje bi xweza re mesela. Hevrê Ronahî yek ji wan jinên ku navê wê di dîrokê de nayê jibîrkirin, lewma rastiya xwe Ji rastiya zarokatiya ku jê hatibû, ji ber ku mirov dizane ku li pey şopa rast bigere wê her tim ji bo nazarokên welatê xwe tevbigere weke fermandarekî ku li pêşiya rêhevalê xwe di hemû gavên zehmet de meşiya. Ew bû yek ji wan fedayiyên ku li pêşiya rêhevalê xwe di cengê germ û giran de bi tevna berxwedanê gihande encamê xwediya tevnek nimûne ku bi sedan şervanan perwede û zane kir. Rêheval Ronahî xwedî kesayetek di kûrahiya jina bindest, kole, bê îrade, xwe li ser wan mezin û şer mezin û tekoşîna li hemberî rêgezên ku veguherandin rastiya jina şerker, berxwedêr, zane, xwedî pîvan ku di roja îro de bi sedan ê mîna xwe derxistin holê. Mirov karê vê bêje, di berxwedana serê kaniyê de encex mirovên wekî ronahiyan xwe bikin xwedî şopekî welê rast. Ji ber ku di berxwedana rûmetê de ê ku li wê derê can dan, bêguman her kesî ku can dane lê berxwedana rûmetê bû berxwedana sedê sala. Ji ber ku ê ku pêşengtiya vê berxwedanê kir jin bû. Ê ku rastiya vê werîsûhûnan di jin bû. Ê ku berê xwe da çeperê û wekî edûlan carek din keziyê xwe li wê derê hûnandin li serê kaniyê dîsa jin bû. Mirov kare vê bêje fedayiyên ku ê wekî ronahiyan ku di çirayên roja me de her tim ronî ne wê ronahî jî wê her tim ji bona me ronahî be. Ji ber wê jî ez bêjim kesayetên ê wekî hava ronahî ji bona me mînak in. Ji ber ku ê ku tevna jina bi hêz û bi îrade û bi bawer ji me re sererast kir ê wekî rêheval ronahî bûn. Ê ku hişt ku xeta tekoşîna me mîna çirayekî her tim geş be ê wekî heval ronahî bûn. Ji ber vê yekê di rastiya her şehîdekî de ev heye. Kesên ku dibine rêhevalên xaka xwe dibine kesayetên herî durist û rast û heqîqî. Berxwedaniya rûmetê de taybet ji bona se axa xwe rûmet jiyan bikin, ji bona azadiyê re gav pavêjin, taybet sekna heval rûnehiya berxwedaniya rûmetê de bi şexsê heme şehîdê berxwedaniya rûmetê de cih girtine. Bi rêz bi bîr tînim, bejna xwe bevan ditevînim. Heta niha. Ku çanda pkk de tiştek wisa heye ku heta niha ku de xwina berxwedêran hatiye rêjandin ji dijmin re nehatiye hiştin. Em jî dikarin vê sozê bidin ku em berxwedaniya ku evan ji me re hişte em ê berdewamiyayê bînin. Li hember kesayeta heval Ronahî û li hember hemû şehîdên şoreşê bejna xwe ditewînim û wan bîr tînim û ji wan re soza tekoşîn bilindkirinê didim. Ew in rastî hanê şehîdê me ê ku pêşiya me ronahî kirin ê ku ji me re xet hîn diha zelal kirin. Û roja îro dijî bangawaziyê berxwedaniyê dikin, bangawaziyê tekoşînê dikin. Ev ji bo me wek şoreşgeran û ji bo hemû gel û ji bo hemû mirovahiya azadîxwaz. Bi rastî heval Ronahî Gewda wek jinek şoreşger, jinekî tekoşînvan Bi rastî kesayetekî wisa hatibû rûniştandin. Niha jî têkoşînekî me xurt heye, şerekî xurt heye, êrîşekî dijmin hovane heye. Li hemberî vêna em ê jî isbat bikin ku em li pey şehîdê xwe ne û em em ê xwe ji wan re ji şehîdan re jî em ê isbat bikin ku rastî em hevalê wan ê rast in û em ê întîqama wan bigirin û ji dijmin re jî em ê isbat bikin kî em hene li ser piyan e û em ê întîqama şehîdê xwe bigirin. Em ê erda xwe, miletê xwe rizgar bikin. Bi rastî rojekê wek îro di di vê munasebetê de ku axaftinekê li ser heval Ronahî ez dixwazim vê bidim ev kirin, bidim diyarkirin ku ez soza xwe jê re nû dikim û soza întîqamê didim, soza tekoşîn bilindkirinê didim. Ji bo kesayetê heval Ronahê û ji bo hemû şehîdên şoreşê û ez carekê din wan bi bîr tînim û dibêjim em incex bi hemû bi tekoşînkirina xwe bilind kirinê de em incex bikaribin xwe isbat bikin xwe layiqî wan bikin yanî ew bûn ê ku li pêşiya me dane ser rê ê ku bûne qidwe ji bo me û ê ku qehremantî kirin, em incex têkoşîneke mezin bidin, kedeke mezin bidin ji bo em layiqî wan bibin. Ji bo wê ez car dibêjim ev pêşengê me ne, taca serê me ne û ew e taybet jî ji bo xeta azadiya jin. Ji bo xeta azadiya jin ew pêşeng bûn, ewan dest pê kir û em li ser şopa wan in û em întîqama wan bigirin heta nefesa dawî û car din ez dibêjim ez hemû şehîda bi bîr tînim û kesayeta heval Ronahî de ez wê bi bîr tînim bejna xwe hember wê tewînim û soza xwe ya tekoşîn bilindkirinê jê re didim û ez dibêjim bijî Kurd û Kurdistan bijî şoreşa Rojava şehîd namirin. Ji ber ku zindî ne, parçeyekê ji xwezayê ne, reng didin jiyanê, rengê jiyanê xweşik dike. Mesela mirov bê şînahî, bê çîçek nikare jiyan bike, ne? Rast e. Ew mesela hebûyîna çîçek, hebûyîna şînahî, hebûyîna tiştê xwezayî nefesa te xurt dike, hevesa te jiyanê xurt dike. Yanî hezkirina te çîçekê re, hezkirina te jiyanê re ye, hezkirina te xwezayê re ye, hezkirina te axê re ye, hezkirina te jinê re ye. Xwezabûyîna te derdikeve pêş. Ji bo wê jî ez pir jê hez dikim. Ji we re dibêjim serkeftin. Ew jina ku bê ku hesaban ji tu astengiya re di jiyanê de bike, di hemû bezên xwe yê ber bi govenda azadiyê ve bi destê xwe û bi ked û xwêdana xwe ya ku bi sedan hêvî li ser vê axê bûye xwediya pêşeroja azad. Ew keça ku ji salên germ ên şoreşê jiyan dike, ew Eddola ku ji salên destpêkê keziyê xwe dihûne û ber bi rastiya welatê xwe ve tê. Rastiya rêhevalên mîna Ronahî di tîrêjên serkeftina têkbirina hêzên dagirker de, di hemû gav û pêgavan de li ser xistina jinan bû, her kes dizane û vê heqîqetê dibîne, şoreşa me bi jiyan û rihê ronahiyan ve jîn bû. Lewma agirê helwestê di çavê ronahiyê de her tim gur bû, ev agir Tîna xwe ji gelên berxwedêr, ji destanên mîna Arîn, Barîn ku rastiya fedayîtiyê di berxwedana wa de. şênber kir. Êdî bi sedan ên mîna wan herikîn deşta azadiyê. Êdî tola sedî salan ji bona wan bû soz û tolhildan. Di berxwedana rûmetê de carek din wekî xezala çiya berê xwe da cihê ku rûmet lê hatiye afirandin. Li wê derê rastiya xwe di nava wê berxwedanê de nûjen kir. Ji bo parastina nirxê xwe, ji bo welat û xaka xwe, ji bo ku rêhevalên wê aram û ewle jiyan bikin, ronahî wekî ferîştehekî li ber topê dijmin wê cesaretê dike nimûneya navê xwe, bi fedayîtî oxira azadiyê dibe.